Mamoste heykeliya tenzîmiya hene kese wê bi çi rengî bê weke niha bimêne desteya serokatiyê wê bimîne û emîndarî giştî yan jî weke berê wegerê serokê hene kese û dû cêgir û emîndarî yanî şêweyê tenzîmî we çi wêneyek jê re daniye çi textîtek we jê re kiriye? Heykelî. Yanî hê civata me yê encûmenê ya berî kongir ya ku yanî wek bêreşbelekê ya tenzîmî biryarê tê de bidê û ya siyasî hê me nekiriye yanî ew teqrîra siyasî û teqrîra tenzîmî hê reşbelek in. Em ê erd dikin ser civata ew li gor leyha tenzîmî nîzama esasî ew ê îqrar kê. Lê mebdeiyen hinek guhertin Mesela yanî weke dibêjê di hundirwê encûmenê de rayek hebû ino madam meclis berê ehzab tê de beşdar in û berê dahî va civatê xwe dike dimênê mesela ew meclis întîxabekê çêkê ji hey'a rîasê re ji ka çi ye. Rayek dî jî dibêjê na emanê divê yanî ehzab û kesê serbixwe û menatiq tê de beşdar bin ew emanê Ji xwe re mektebekê heyek riyasê hilbijêrê. Lê dimênê mesela niseba heta niha mutefeq in ser xort, jin divê mesela ne di bin 15 re bê, xort divê ne di bin 12 re bin, menatiq evê heremê kurdî divê tê de beşdar bin. Lê qerara talî civata meclisê ya ku demek nêzîk divê li dar kevê ku wa miswedata munaqeşe bike, Çi tadîlatê talî hene li ser deynê ya ku wê bê qedmanin ji mu'temer re û di talî de mu'temer muxawere Wate mamosta Fêsal di her du egera de serokatiya SNKS'ê wê bimîne ev desteya ku niha heyî. Yanî serokatî wê hebe navê wê. Ne şert e. Na berê berê berî destaya serokatiyê navê wê Ofîsa Emîndariya Giştî bû. Berî çar sal û nîv e netîca zirfê ku nehiştin kongir li dar kevê. Hingî civatek meclisê çêkir, gotin hey'a rîasî em ê întîxab bikin heta ku kongir li dar keve. Lê ne mana wê ne illa ew hey'a rîasî bimênê. Lê israrek heye ku ti mektebê ne aktîfkirî nemênin, divê berdevkek hebe, divê helwestek hebe, divê yanî ev tiştê ku em gotin bi hirs em timam tê de em herîs in ku bikar bînin.